Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanê ezîz, em siyera Nebî aleyhissalatu vesselam digel Seydayê Mela Mehmûdê Tibyatî em dewam dikin. Siyera Nebî aleyhissalatu vesselam em di merhela eşkere de bûn. Yanî dema Resulullah aleyhissalatu vesselam derdikeve serê girê Safayê û dibakê qebîlê Qureyşiyan. Bavik bavik, yeko yeko navê wan dibêjê weke însanekî ku hawarê bikê bê gelî filan bavikî, filan bavikî werin tiştekî muhim heye. Miletê Mekkê li dora Resulullah aleyhisselam civiya û apê wî Ebû Leheb îtiraz kir. Piştî ku ji malbata Resulullah aleyhisselatu vesselam îtiraz hate kirin, elbette însanê xerîb jî îtiraz kirin. Îca va îtirazê ku Mekkiya, miletê Mekkê û herêma Erebistanê li Resulullah aleyhisselatu vesselam kirî, em ê Seydayê Mela Mehmûd re ji hev re bi hev hevpar bikin înşallah teala. Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê lo be, Xwedê ji we razî be. Rehman lê Seyda em di merhela sisiyemîn de bûn ya siyera Nebî aleyhî selatu weselam de. Ev îtiraz û neyartiya miletê Mekkê em ê bixwînin Seyda înşallah. Di heftê borî de yanî sohbetê xwe yê borî de jî me ev neanîbûna ziman. Kerem bikin Seyda. Keremdar bin, Xwedê ji we razî be. Beriya her tiştî em tevê temaşevanê xwe selam dikin, hurmetê xwe pêşkêşî alim û şêx û rewşenbîrê xwe nexasim di televizyona çarî dem dikin. Bi rastî jî merhela dawa îslamê yî sêyemîn sohbetê xwe yî borî di me anîbû ziman. Heger carek di kurtahî em bînin bala temaşevanê xwe merhelê dawa îslamê me gotibû a yekemîn Daweta bi dizî, teblîga bi dizî û hûnûn û civîna bi dizî. Ew sê salê yê ewil bû. Merhala duyemîn me gotibû teblîga bi bal meriva vi. Weke Ebû Zer, weke yanî bal meriva hinek şexsiyet navê wan zikir kiribûn. Merhala sêyemîn me gotibû teblîga bi bal xelqê Mekê tevî vi. Di vê merhalê de Dawa Îslamê heşkere hatî teblîx kirin, feqet hûnîn û civîn û îbadet bi dizî hatine kirin. Di dirêjiya heyama Mekkê de ji xwe hûnîn û civîn tu caran heşkere nebû, yanî örgütlenme tu caran heşkere nebûyî, feqet di dirêjiya heyama Mekkê de heta qismekî îbadet bi dizî hatine kirin, heta Mislimantiya Hezretî Umer û Hemza rehm û razîbûna Xweda li ser her diya be û jê û şûn de îbadet heşkere hatine kirin. Feqet di vê merhala sêyemîn de digel îbadet bi dizî bûn, Pêxember aleyhî selatu weselam wî bi xwe heşkere îbadetê xwe dikirin ji roja hatina wehyê û heta hicretê heşkere îbadetê xwe kirine. Di vê merhala sêyemîn de Di sohbetê xwe yî borî de me anîbû ziman, me got, Muşrikê Mekkê çaxa bi teblîx û daweta Pêxember aleyhî selatu weselam serwext bûn, hinek îhtiraz li şexsê Pêxember aleyhî selatu weselam kirin. Mesela di sohbetê xwe yî borî de me anîbû ziman dîs bi kurtahî ji bo we di bala temaşevanê me em ê bînin ziman. Mesela gotine Pêxember sahir e, Muhammed kahin e, Muhammed dêhn e, yek van tişta pêş Muhammed dike. Ma seroktî, mezinantî, qasitî, pêxembertî heq ba, lazim e ji du serokan re, ji Welîd bin Muğîre û Urwe bin Mesûd re ji yekî re bihata. Ya jî gerek ji meleketekî re Gerek ji meleka ba û îhtirazê bi vî şeklî li pêxember aleyhî selatû weselam kirin. Rasta rasta şexsî wî kirine hedef. û îhtirazê xwe bi bal şexsî wî bikirine. Armanca muşrika di vê rê re, di vê rê de şexsê Pêxember aleyhî selatu weselamî qedir bilind di çavê xelqê di biçûk bike û bikin gi xelq ji dora wî bela bibe. Yanî teblîx û pêzanînê wî li ser xelqê bandorê etkiyê nehêle. Armanca muşrika ya girîng ev bû di van îhtiraza de. Ev ihtiraz ji xwe di dirêjiya heyama Mekkeyê de berdewam kiriyê. Dem dem ihtiraz nî jê şidandîtir anîne ziman. Dem dem li şûna wan ihtiraca ihtiraza derî nîdi vekirine, deriyê îşkenca vekirine, deriyê bazara vekirine, deriyê lihevhatinê vekirine. We bi vê em li ser vê bisekinin Seyda. Yanî ev tey mesela ewlî îtiraz kirine. Pişt îtiraza re ew îtiraz ne bi şeklê neyartiyê kirine, piştre kirine şeklê neyartiyê û peyre dest bi îşkenca kirine. Ev neyartiya wa Seyda. Te vê em li ser vê Belê, Xwedê ji we razî be. Em ê ser neyartiya wan ji xwe bisekinin. Yanî muşrikê Mekê beriya bi bikiryarî yanî fiîlî dest bi îşkencê bikin. Ewil psîkolojîk herbek li miqabil Îslamê û Misilmanan vekirine. Li miqabil Pêxember aleyhî selatû weselam û eshabê xwe vekirine, eshabî wî vekirine, xwestine bi vê herba psîkolojîk wan ji dawa wan ya bizîvirînin, ya sist bikin, ya jî di nav civakê, di nav toplumê de di çavê xelqê de wan biçûk bikin, wan pûç bikin. Mesela muşrik Müslüman dikişandin nîqaş û munaqeşê beyhûde, vala. Tiştê nelazim Müslüman dikişandin nav. Mesela ayet nikda diketin, ew ayet bi qerf digerandin. Di derbarê Pêxember aleyhî selatû weselam de dîsa tiştnî nel rê digotin ji Müslümana re. Dîsa ji bo mejiyê Müslümana tevlî hev bikin, pira ji wan digot Muhammed armancayî mezinantî, însanê wek we ji xwe re dike derence û dixwaze serwer hilkişîne Yani tê fêmê Seyda demekî weke psikolojîk herbê bû. Belê. Mesela te dît ev xweş tê bîra me ku jev re digotin digot hin ji we digot sibaha îmanê pê bênin û êvara dîse vegerin. Belê. Ya de êvarê her necem bên bûne hevalê te temama rasta ev tiştê dibêje cihê xwe de ye û sibehê dîse herin ji pûtara îbadetê bikin. Yani wiha Weke dibê dikirin weke leyîst dikê, dikirine weke psikolojîk. Yani Müslüman jî û Resulullah aleyhissalatu vesselam jî dixwestin ku dixwestin ku wilo bêumûd bibin. Yani bêv îşkî zarokîtî ye, ev na bo îşekî ji ewka xwe derket. Yani nedixwestin cidî bigirin, neyartiyek cidî nedixwestin bigirin. Herbek psikolojîk bûyî û eshabî wir datanîn. Ji bo we re jî Müslümanê îman anîbûn. û muşrik ji muslimantiya wan serwext bibû, dikişandin nava nîqaşê, tartişme, mucadelê, bi wan re mucadele dikirin. Mesela ya duda kesê nezan diweritandin. Yekî got Pêxember aleyhî selatû weselam ya jî eshabî wî biçaba wan û teblîx û pêzanîna Îslamê ji wan re bikira. Di pey re hinek giregirê muşrika yan jî qeşmerê wan ev diçû ba wan kesa û digot bina nebî nebî bera Muhammed we neşemitîne ji xwe însanê feqîr û belengaz li dora wî ne. Heta di vê derbarê di rojkê divê muşrikê Mekê ji giregirê muşrika hinek dibên Ebû Leheb hinek dibên Ebû Cehîl di vê rojkê çûye hewşa Kabê mêze kiriyê Amir bin Fuxeyr û Bîlal bin Rebah û Xebab bin Eret û Emar bin Yasir û çend heb kölê wek wan dora Pêxember aleyhî selam rûniştîne, Pêxember aleyhî selam jî ji wan re sohbetê dike. Dibê giregirê muşrika ji xelqê re dibêje, dibê bine hûn bala xwe didênê di Mekê de însanekî nezan, însanekî belengaz, însankî stûxwar, însanekî kêm bêxwedî li ku bê xwe li dora Muhammed kom dike. A hûn îmanê pê bînin, hûn û van kesa hûn ê bibin beramber, hûn ê bibin wek hev. Yanî hûn ê jî kêm bikevin, hûn axanê dewlemend in, eşraf in, wî şeklî xelq weritandine. Yanî mejiyê xelqê tevlî hev kirine. Nexasim di vî warî de çaxa serfîraz nebûne, rê û rêş nîwanî de hebû, di wan rê û rêça de neyartî kirine. Mesela di sohbetê borî de jî me anî ziman, nexasim di vî warî de Nadirê kurê Haris pir cehd kiriye, xebat kiriye. Êvara dibê xelq bineriya kesek, însanek Pêxember aleyhî selam çûyî cem wî. Êvarê diçû mala wî kesî, meclisek araqê li hev rast dikir, reqosek danîn. Çîrok û merseleyê Îskender û. Û ê şahê Îranê û Îsfendiyar ji wan re digot û reqosek dida reqsandin, şerab û areq dida vexwarin û hinek çîrok ji wan re digot, digot bine tiştê ji Muhammed xweştir em ji we re dibêjin. Temamê xebata wa li dijî Resulullah aleyhisselatu vesselam bû û dixwestin ew roja ku derketiye bin ewr bikin. Yanî veşêrin ji xelq, ji insana dûr bikin, wehyê û insan jev dûr bikin. Pêxember aleyhisselatu vesselam xebata wî û hevalê wî eqîm bihêlin. Belê. Û wê rehm û kerema ku Xwedê Teala bi benî Adem re, bi beşer re kiriya, ew destê xwe bidine barê. Yani em vê dewra van pêxemberê dî de jî dibînin seyda. Tiştekî xerîb e yanî tiştekî heqîqeten muheqeq seyda Kes boş vala tiştekî nake, îşekî nake. Yanî muheqeq hesab newa divê de hebûn. Hesab newa xelet dibûn. Hesab newa nediçûne serî go Muhammed aleyhisselatu vesselam ji xwe re tehlîke didîtin, zerer dîtin. Naxwa yekî go bê werin gelî insana werin ji wiyê go hûn xuliqan re îbadetê bikin. Werin em bibine evdê Xwedê. Werin Em wê xizmeta ku Xwedê em ji bo wê çêkirine werin em wê xizmetê bikin. Yanî ev na zirara ti kesî gere tê nebana. Feqet yanî di pişta vê ubûdiyeta senema de ya pûta de û vê jibîrkirina Xweda de ku Xweda jibîr kirin muheqeq hesabekî wa gire gira hebû. Ew ê gote niha navê wî jî zikir kirî û ê weke Ebû Cehil û ê weke Ebû Leheb. Yanî wextê ku ez ê bêjim ji qebîla Benî Haşim ya jî ji bavkê mala Ebdulmutalib yanî got însan ji bedêla wê li Muhammed guhdarî kin Ebû Leheb dixwest li wî guhdarî bikin. Ê wehî bi Ebû Leheb re nebû. Ê vê cid yanî çi îcab dikir ji ji Ebû Leheb re heta jê dihat di alîhê vê wehya nû de hem eks dikir û hem melumet hesidî Resulullah aleyhisselam û hem jî dixwest ku xwe derxê pêş yanî. Mesela dîsa di vê derbarê neyartiyê de pêxember û Quran bi şaşî dane nasîn. Yani di nav xelqê de hem pêxemberê İslamê, şexsiyeta pêxemberê İslamê, ew pêxemberê ku di 23 saliya wî de wan bi xwe leqebê emîntiyê lê kiribûn. Çi dema ku pêxember aleyhisselam Li nava xelqê geriya û got werin bibêjin La îlahe îllallah wê Îran û Bîzans bibe ê we. Eynî wî xelqê got ev leqeb lê kiribûn di derbarî wî de êdî geh digon şahirê, geh digo kahinê, geh digo lê guhdar nekin wê mejiyê we tevlî hev bike, geh digotin Muhemed ê got li ba wî rûnê û lê guhdar bike dubendiyê, fesadiyê dixe navêna aîle, malbat û qebîla. Hem di derheqê Pêxember aleyhî selatu weselam de hem jî di derheqê Qur'ana pîrozî ku 1400 sal e meydanê dixwîne, di derheqê wê de xuşûş dixistin dilê însana, şek û şubhe şek û şubhe ji însana re çêdikirin, dixwestin mejiya dîsa di vî warî de tevlî hev bikin. Seyda di vê de hinekî yanî serkeftî bûne gelo? Yanî di derheqê mesela dîroka Îslamê de ma em dixwînin, ê weke Bilal, ê weke Ammar em tiştekî di wa de nabînin. Feqet yanî eceba. Yanî hinek ji va însan te got yanî dilê însana şek û şubhet kirine dilê gelo hinek nimûna hûn karin bidin. Mesela. Seyda ji xwe înşallah sohbeta xwe yî pêş yanî sohbetek di pey vê ya re du sohbet pey vê ya re em ê di vî warî de vê babetê berfirehtir em ê bînin ziman. Em ê bibînin sala nubuwetê pêncemîn de di mûsima hecê de muşrikê Mekê ji bo însanê Mejiyê însanê Cezîra Erebîstanê tevlî hev bikin. Haris danîne ser riyê gotên Mekê. Yanî nobedar. Nobedar. Nobedar bekçî yanî. Riyek tên Mekê van însana xwestî mejiyê însana tevlî hev bikin. Feqet em ê binerin li Cezîra Erebîstanê li derdora Mekê li herêma Hîcazê çiqas însanê hêja û qîmet hene dîgel van tedbîrê wan jî îman bi Xweda û Resûlî wî anî. Mesela Amir bin Ubeys, mesela Tufeyl bin Amir û Ebû Zerê Xîfarî, Ebû Mûsaya el-Eş'arî û gelekî wek wan sohbeta pêş de înşallah em ê bînin ziman. Serkeft nebûne di vir de Seyda ji xwe di. Dawiya salê nubûwetê di rojkê Ebû Sufyan serê kerwankî ticaretê dişi Şamê bi Hereqlîus re hevdîtinê dike yanî görüşmakê dike. Deng û Hereqlîus mezinê Romê ya wî çaxê ew jî gucekî yanî împaratorî ya bû belê. Di wê demê jî nam û nîşanê pêxember dengî wê tevê Hicazê û Cezîra Erebîstanê bela bûbû. Dibê Hereqlîus pirsa pêxember aleyhî selam ji Ebû Sufyan dike. Ebû Sufyan Dibê merivê me yê rast viya di Mekkeyê de derketî gelek pirsiyê dike. Ebû Sufyan bersiva pirsî wî dide. Gelek tiştê li dijê wî jî diçû bersiv dide. Dibê însankî sozî wî çawa ni peymaneyek dide. Dibê wela peymanê xwe bi cî tîne. Dibê însanekî ahlaqî wî çawa yî. Dibê ahlaqî wî jî xweş e. Digel vî qasî jî dibê Heraklîus dibê madem Tevlî tiştnî di heqê wî de neyartiyê jî dike bi peyvê xwe. Di dawîngê de Heraklîus dibe madem were çima hûn neyartiya wî dikin? Ev tiştê ku tu dibêjî û vay tu dibe ez neyarî wî me. Heger tê di rast bin ev ya heq e lazim hûn neyartiya wî Yani ew pêxember e muheqeq. Pêxember e. Lazim Heraklîus jî ser dînê Hezretê Îsa bû. Ser dînê Nasara bû belê. Lazim hûn neyartiya wî nekin. Di vê derbarê de aslında wan çiqas neyartiya pêxember aleyhî selam kirî Însana bêtir xwestî pêxember bibînin. Mesela ji bo ji dervî mijara me îro yî em nînin ziman Tufeylê kurê Amir muşrik pir li ser sekinîn. Seyda rehet ba. Yani tibe ev mijare ne ev mijare rehet ba. Çi hat ew nasîbê me yani. Pir li ser sekinîn ji bo bi pêxember re hevdîtinê neke çunkî Tufeylê kurê Amir serokê qebîla xwe bû, mezinê qebîla xwe bû. Di herêma xwe de jî însankî dihat naskirin. Dibê min şirûka jêr gotî nebî nebî tu daxilî Mekê bû. Yek li Mekê heyî. Ê golê guhdar dike du bendî dikevin navbêna qebîla wî. Xwe bi xwe dibin neyarê hev. Aîla ji hev dixe. Malbata ji hev. Dijê pêxember de diştexilê. Tufeyl jî dibê ji bo serokê qewm bûm dibê min hirî xist guhê xwe. Ji bo ku dengî wî jî neyê min. Çimkî dibê min ji Harisa pirsî min got viya çi dike li ku rûdinê. Divê ku pirayî tê hewşa Kabê Quranê dixwîne, bera dengî wî jî neyê te. Feqet divê min ji tirsa wî pembo xist guhê xwe. Divê ez çûm hewşa Kabê. Pêxember aleyhî selam ji min wê di nimêj dikir û li ser nimêjê Quran dixwend. Her wekî divê hineka xeberdar kiribû ji bo ku deng wer min dengê xwe bilind dikir. Ê divê dengî wî hat min, min pembiyê xwe bêtir dehf da guhê xwe ji bo deng hîç neyê min. Dibê di pey re dîs deng hat min. Yanî demekî wisa kiribûna serê Tufeyl de digot ku dengê wî werê te wê sêhra wî te jî xerab kir. Yanî sêhra wî te tesîrê kir. Belê. Piştre dibê ez fikirîm dibê min got însankî şair bû jî Tufeyl. Helbestvan bû. Dibê min got însankî şair im ez baş û xerab karim ji nava hev derxim. Hela ez ê li vî merivî guhdar bikim. Heger tiştê baş û qenc dibêjê Ez ê yeqîn bikim, qebûl bikim. Û nak tiştê neqenc dibêjizê, hişê min têra neqenciyê û qenciyê wî ji hev derxe dike. Dike me. Ha, dibê min lê guhdar kir, piştre ez çûm li ba wî rûniştim, dibê min dî tiştê digot heq bû, min şirika derew dikir, bêbextî lê dikirin û ji xwe tufeyl îman anî, înşela di sohbetê xwe yê pêş de berfirehtir em ê ser mijar vê mijarê bisekinin. Dîsa muşrika kesê bêxeber me got dixapandin. Dema Quran dihat xwendin, xwe bi xwe ji hev re digotin qelebalixê bikin yanî gurultiyê bikin, deqene kes lê guhdar neke. Ji xwe Ji xwe li ser kesê bê kes qedexe bû Seyda. Yanî belkî hineke weke Ebû Cehil wa bi rehetî çûba li Resûlullah aleyhî selam guhdarî kiribane jî kesî hesab ji wan Kesî nedipirsî rast. Feqet insanê ku malbata wan neba dimekê. Guhdarkirinê jî Seyda pêş di înşallah sohbetê xwe de. Uqbe bin Ebî Muît û Ebû Sufyan û Û Ebû Cehîlî sê şeval pê hev çûne bi dizî li Quranê. Heta bi rê de leqayê hev dibin ez dikim tu neke. Yanî înşallah pêş demê behsa vê mijarê bikin. Dîsa digot qelebalixê bikin. Ji xwe dîsa dirêjiya heyama Mekkê de heta Musulmantiya Hezretî Hemza û Umer piştî hicreta Hebeşistanê duyemîn her du Musulman bûne. Em dîs dibînin di dirêjiya heyama Mekkê de ji bil Pêxember aleyhî selatû weselam Kesekî heta Hezretî Umer û Hemza Musulman bûne, heşkere li hewşa Kabê Quran nexwendine. Îlla Abdullah bin Mesûd xwendiye. Abdullah bin Mesûd jî rojekê dibê eshabê Pêxember aleyhî selam li hewşa Kabê rûniştî bûn. Dibê. Xwe bi xwe ji hev re gotin. Gotin heta îro kesekî ji me neçûye hewşa Kabê heşkere Quran ji muşrikan nexwendî. Beriya vê na heft muslimanê ku muslimantiya xwe elan kiribûn hebûn. Me navê wan anîbû ziman. Amir bin Fuheyr, Hezretî Ebûbekir, Hezretî Bîlal, Ammar û Yasir. Ev tên bala min. Vana Müslümantiya xwe alan kiribûn. Fakat dibê kesekî heşkere Quran nexwendibû li hewşa Kabê. Dibê sehaba nav xwe re got, got bera yek ji me herrek hema muşrik hinkî ji dengê Quranê xeberdar bibin, bibihîzin bi kêmanî. Dibê Abdullah bin Mesûd pengizî got ez ê herim. Abdullah bin Mesûd jî li gor dîrokvan behsa wî dikin. Dibê bejna wî zîraek bû yanî teqrîban metrak îro bû. Metrak metrak ya nîv metra. Yani wê navberê. Zîraek hev qas e seyda yani zîraek. Yani em ê bibêjin metrak bi pirayî. Dibê giçaxa ew pengizî eshaba got rûnê helal ciyê xwe bisek bera hinekî de herin. Fakat dibê israr kir got ez ê herim. Dibê eshaba jî pêxember jî dixwest Hinekî di Mekkê de malbatê wan xurt herin Quranê bixwînin. Qebîla wan, mervê wan pir. Herin bixwînin. Deqene muşrik zû bi zû cesaret nekin êrîşî wan bikin. Çunkî êrîş bikin mervê wan heye, wê war ser wan bixeyî. Wê gengeşî derkeve, wê şer çêbibe. Divê nedixwestin Abdullah bin Mesûd here. Heta divê carkê jêr gotin tu nere jî, divê israr kir ku ez ê herim. Ê divê ku here. Divê çû Abdullah bin Mesûd li hewşa Kabê bi dengekî bilind divê ji Qur'ana pîroz Suretê Rehman xwend. Suretê Rehman. Ha, Suretê Rehman xwend. Di rojê Eydê Haciya de, Eyda Eyda de. Belê. Xaseten ev adeteke gelekî baş e. Çünkü meznahiya Xwedê Teala ew suretê ew kê. Ji xwe mahşerê jî divê heftê roj kê Xwedê Teala. Tedî di rîwayet nade. Wê Qur'anê bixwîn roja Cumûeyê. Daxwaz ehlê cennetê yek jî yek tim daxwaz. Bîla tecbih seyda ku ez dengê vî vî sûreyî dikim. Yani gava seydayê me vî sûreyî dixwînin welew rojê eyda bê roj nedîbin. Yani ev te zarokîtî mesela li herêma me dawet dibûn min tirba wesfê hinek hat da. Belê. Kêk pere kiriba kotka kemança wa wesfê wer dida. Belê. Îca digo şaba ji filan kes ra, ji destê danê ra, ji filan tiştê wî re wesfê wî didan. Bîla teşbîh yanî ez Qur'anê munezzeh dikim. Belê. Û Qur'an gelekî gelekî ser va tişta re ya. Belê. Yanî suretê Rehman de seyda weke ku bê hanî الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان يعني işte Xwe Teala dibêje yanî Rehman ev e ew ê ku însan elimandiya, ew ê ku beyan daye însan, ew ê ku însan bi qelemê hînî nivîsandinê kiriye. Ma win çî Xwedê înkar dikin? Win çî Xwedê hunda dikin yani win nabînin? Yani weke ku di vir de Abdullahê kurê Mesûd Qenciyek û her pê qenciyekê dî hûn çawa Hûn çawa înkar dikin? Çawa nimetê xwe? Febi eyyi alai rabbikuma tukezziban? Yani wê cesareta Abdullahê kurê Mesûd got hewşa Kabê de got û xwend û Ebû Cehl jî şeqam. Hûn dibê sîle em dibê şeqam. Yani ferqa toriya û berîvan ya zev. Sîlekê em ê weke wekin. Sîlekê lê dixe guhek jê wî zan dikim diçê. Yani guhekî ji ê xwe diriya Xwedê de tê Riwayet ne dibe guhê wî wî bilind kir. Her du guhê wî. Bi her du guhê wî dibe çirandin her du guhê wî jî qelaşt. Subhanallah. Riwayet niwar jî derbas şeqam jî derbas. Yani ew ka ew tewsiya Resulullah aleyhisselam ku gotiye vî sûreyî kî karê herê di hewşa Kabê de bixwînî. Gelek sûre beriya hingî jî nazil bûbûn. Ema ew sûre gelekî manîdar e. Ezameta Xwedê, meznayiya Xwedê. Seyda pênc Yani em ê navberê bidine programa xwe inşallah. Piştî navberê em ê dîsa ji Abdullahê kurê Mesûd em ê dewam bikin inşallah. Temaşevanê ezîz piştî navberekê em dîsa pevrine ji me hene veqetin. Belê temaşevanê ezîz em siyera Nebî aleyhisselam piştî navberê dîsa pevrine. Me behsa Abdullahê kurê Mesûd kiribû. Abdullahê kurê Mesûd li hewşa Kabê suretê Er-Rehman dixwînê Û Ebû Cehil li hember derdikeve, kerem bikin Seyda. Xwedê ji we razî be. Seyda ji xwe ev rîwayet ji Îbnî Îshaq hatiye, ji Urwe bin Mesûd, ji Urwe bin Zubeyr rîwayet kirî. Dibê çaxa eshaba xwe bi xwe ji hev re got. Kî wê her hewşa Kabê eşkere Quranê bixwînî? Abdullah bin Mesûd qedimî pêş got ez ê herim. Dibê sehaba jî Pêxember aleyhisselam jî nedixwestin Abdullah here, dixwestin yekî malbata wî pir, merivê wî pir here. Deqenek muşrik êrîşî wî bikin, eziyet û tadê lê bikin jî merivî wî hêvî hey li ser bixeyîdê û muşrik jî zû bi zû cesaret nekin. Feqet dibê Abdullah bin Mesûd israr kir û dibê rabû çû li cîkî bilind, heta hinek dibên li meqamî Îbrahîm dibê derket ser wir û dibê bi dengkî bilind dest bi sûretê, xwendina sûretê Rehman kir. Dibê muşrika li hev nerî, got viya çi dibêje, ê digot çi dibêjî, dibê rabû êrîşî wî kirin û lê xistin. Ebû Cehîl dibê lê xistî. Riwayet nê dibê Ebû Cehîl bi guhî wî girtî wî ji erdê bilind kirî. Heta guhî wî çiriyayî. Xelişî. Riwayet nê jî dibên bi şiqama bi sîla lê xistî. Bi vî şeklî dibê êrîşî Abdullah kirin bi Ebû Cehîl re li Abdullah xistin. Ji xwe Abdullah cusî û biçûk bû. Dibê wî gelekî êşandin. Abdullah bin Mesûd dibê min xwe nerî her derê min xwînê dima yanî ez ji xwînê bûm wek heykelekî sor. Vedigerê cem Pêxember aleyhî selatu weselam bûyî halê xwe, bûyê xwîna xwe. Dibê Pêxember aleyhî selam çaxa rewşa wî dibînê. Dibê lê dinerû dimizicê dibê ey Abdullah mişter nego nere berayekî xwedî eşîr here. Abdullah bin Mesûd Bi rastî jî peyvek balkêş dike. Dibê ya Resûlallah, dibê wellahî beriya ez herim hewşa Kabê di dilê min de tirsek hebû, xofek hebû. Min digot gelo hela ez herim Quranê bixwînim, muşrik wê çi bikin ji min? Dibê feqat tiştê ew tirs û xofa di dilê min de û tiştê anîn serê min ne beramberî hev bû. Yanî Ew tirsa wan î di dilê min de ji dilê min hat avêtin. Ew tirsa wan meztir ji vê ji vê eziyeta Ji vê eziyeta min bû. Dibê wellahî ya Resûlallah heger tu bihêle ez ê sibê dîsa herim. Rîwayet Ibn Ishaq dibêje dibê dîsa çû. Roja duda dibê dîsa çû û dibê dîsa eynî xwend û Ebû Cehîl û muşrika dîs li ser serê wî kom bûn û dibê dîsa lêxistin. Dibê dîsa hat. Dibê Pêxember aleyhî selam halî wî dî dîs mizicî got ey Abdullah meşter got nere. Feqet dibê Abdullah bin Mesûd dîs peyva xwe dubare kir. Got ya Resûlallah heger tu bihêlê ez ê dîsa herim. Yanî wek tirsa xwe şikand Abdullah bin Mesûd. Bi vî hawî ê di tarîxa Îslamê de rasta rasta li hewşa Kabê Quran xwendiye Abdullah bin Mesûdê. Me behsa Abdullah bin Mesûd û xwendina Quranê kir derbo mesela heqî wî heye. Hûn hez dikin ez ê wê jî Kerem ke Seyda ez dixwazim beriya wê vê bêjim. Yanî tirs carna di dilê insana da gelekî mezin e. Ji heqîqeta xwe meztir e. Belê. Vêna zemanekî me kitabek xwendibû di derheqê Mislimanê Sûrî de. Hê donema Hims û Hemayê ku bi tank û topa çûne ser wa, alimek di îşkencexaneyê de eziyeta ku tê serê xwe yan tê serê wî nivîskarekî nivîse nivîsandibû. Yanî bi şeva ew îşkence li wî alimî dibe. Feqet zanê şevekî dî dîse wê ew sira ê, sira wê îşkencê ê. Û wiha na zêde ewk nabe yanî şeva pêşî gelekî zor e. Yanî heqeten tê fehmê ku tirs eger ji bo Xwedê bê, eger ku ew lêdanan merev dikevê û eger ew eziyeta merev dikişênê eger ji bo Xwedê bê heqîqeten sinirekî wê heye yanî ne ne bê sinir e yanî ne bê dawî ye. Kerem ke Seyda. Keremdar bi Xwedê ji we razî be. Îca li rîwayet nade dibê çaxa Abdullah bin Mesûd vegeriyayî cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê Cebraîl aleyhî selam jî hazir bûyî. Dibê Abdullah bin Mesûd roja ewil nexasim dibê mehzûm bû hinkî giriya bû ji wexta lê xistibûn. Di ber xwe dabû. Dibê Abdullah bin Mesûd bi huzn hat cem Pêxember aleyhî selam. Fakat dibê Cebraîl aleyhî selam li miqabil wî sekinî ew jî dimizicî. Dibê Pêxember aleyhî selam. Yanî mehzûn dibû ew jî. Na dimizîcî. Kenî dibe şişî. Dibe şişî. Belê belê. Dibê Pêxember aleyhisselam dibê ey Cebraîl Abdullah digirî tu dikenê hikmetayê min fehm nekir. Yani Abdullah mahzun dibe digirî tu jî dikenê. Dibê dîs dikenê dibê pêş te fehm bikî ya Muhammed. Dibê zaman diçû tê herba Bedrê tê. Tedî Pêxember aleyhisselam di herba Bedrê di pir dua jî kirî ji bo zaferê. Dibê Abdullah bin Mesûd ji ber cusê wî biçûk bû. Gavê wî hûr bûn, gavê wî hûr bûn, belê. Ew bi xwe jî cesedî wî û gewdî wî biçûçik bû. Nav nigê hespa didê siwariya di wê wan da biba. Tevlî şer nebû feqet li nav birîndara digeriya. Kesê ji muşrika birîndar ba dikuşt, ji Müslümana kesê birîndar jî tedawî dikir. Wesîfa wî ew bû. Dibê leqayê Ebû Cehîl dibê. Leqayê Ebû Cehîl dibê Ebû Cehîl birîndar li erdê dinalê stû ramedandiyê. Dibê ba dike, gazî dike, dibê ey Ebû Cehîl îro çi roj e, şûrê xwe dikişîne, dibê şûrê wî jî ko bû, zengirtî bû, ko bû, kevn bû, feqîr bû çimkî Abdullah bin Mesûd. Dibê Ebû Cehil fehm dike wê wî şûrê xwe yî ko wî bikuje, jêr dibê va şûrê min di kêleka min de yî, şûrê min tû yî, şûrê min derxe. Dibê îro çi çi roj e, dibê tu dev ji îro berde, tu ji zaferê xeberê bide. Kî serdest e? Ji Abdullah bin Mesûd. Kî xalib e, kî mexlûb e? Kî xalib e, kî mexlûb e? Abdullah bin Mesûd dibê serdestbûn, serdestbûn yan Xwedê û ya Resûlê Xwedê û a mumina yî, mumin serdest in. Aqîbet ji mumina Xwedê û Ra dibê wî dikujê, bi şûrê wî serê wî jê dike. Dibê serê Ebû Cehîl mezin bû û gewdê Abdullah biçûk bû, nikarîbû raşta serê Ebû Cehîl. Dibê du benika davê guhê wî û serî wî bi erdê dixişiqîne, Dibe cem Pêxember aleyhî selam. Ji bo mizgîniyê bide Resûla bi va Ebu Cehil hatiye kuştin. Diçe nêzî ça gonkê Pêxember aleyhî selam dibe gazî dike dibe ya Resûlallah vay serê Firavnê ummetê me anî. Dibe Pêxember aleyhî selam çaxa derdikeve dîs Cebraîl aleyhî selam hazir dibe. Dîs dikene Cebraîl aleyhî selam. Dibe ya Muhammed te fehm kir di wan rojên Mekkê di çaxa Abdullah bin Mesûd li hewşa Kabê heşkere Quran xwend û Ebû Cehîl lê xist, bi guhê wî girt û wî bilind kir ji erdê û bi wê huznê hat ba te, aha ji bo vê roja ez dikeniyam. Te îdî hîkmeta kenê min fehm kir. Bi rastî jî Abdullah bin Mesûd di vî warî de Yani Xwedayê Teala Ew her du guhê wî kirine bedêla her du guhê wî. Serê wî Serê wî bedawa çû. Bedawa çû. Belê seyda. Belaş çû. Belê seyda. Ji xwe ti değerê wan nîne. Belê. Ti qîmetê wan nîne. Yanî ew serê ku ji Xwedê re neçûbê secdê ti ehemiyetayê nîne li ba Xwedê ku Xwedê di Qur'ana Kerîm de dibêje seyda. Belê. Eger ne ji duayê we bê çi ehemiyeta we heye? Rast e. Eger însan destê xwe ji Xwedê re nevekê û eger însan xwe evdê Xwedê nizanibe û eger însan ji bo Xwedê weke Hezretê Umer digot ya Rabî gelo min îro ji Xwedayê xwe re çi kir? Digote xwe digot ey Umer te îro ji Xwedê re çi kir? Yanî eger însan ne rîcalullah bê, ne ê Xwedê bê û însan xwe aîdê Xwedê nizanibe, yanî çi ehemiyeta însan heye? Îca Abdullahê go zîraek bû, nîv metre bû, çû ser singa Ebû Cehilê got go ez şêrê Ereba me. Yanî kibra Ebû Cehil zehf bû. Go îro malbata wî, yanî ew cihê mala wî bûye haşa cihê destava cihê destava insanê mêvanê ew kî. Yanî cehalet insan dikişênê ku û hidayet û îman ê weke Abdullahê kurê Mesûd bê gihandine ku. Xwe di vî warî de seyda Pêxember aleyhi selam dibêje. İnna Allah yerfa'u bi hadal kitabi aqwaman ve yed'u bihi akharin. Çi qewm û milletê, çi însanê xwe bi vê kitabê girtine, Xwedayê Teala her ew bilind kirine û çi qewm û milletê terka vê kitabê kirine, paşiya xwe dane vê kitabê jî Xweda ew nizm kirine. Ew sernewq kirine. Ev heqîqeteke tarîxê de gelek Ebû Cehîl, Firavun, Nemrûd û gelek qral û padîşah û sultanê zalimî. Neyartiya Xwedê, neyartiya Pêxemberê Xwedê, neyartiya ehlê îmanê, neyartiya heqîqetê Îslamê kirine gi zû dereng Xweda Ezze we Celle wan bi xwar di biriyê li şûna wan ew mezlûm, mustezaf û bêkes kirin warsê ser yê erdê. Hem dinya hem jî axret dane dostê xwe ehl dostê dînê xwe. Belê Seyda yanî di vir de Te dît yanî meselê di nava sehaba û muşrika de zehf in. Belê. Yanî dîrok ancax bi xwendinê insan ew. Yanî bi guhdarkirinê tenê heqeten merev dîrokê ancax haveynê wê merev karê fehm bike. Belê. Bes em di vê meselê de yanî em vê jî fehm dikin. Te dî kêliya dî min pirsîm got Seyda ma evê ku xwestin neyartiya Resulullah aleyhisselatu vesselam bikin. Xwestin ew xerîbê ku ji dervayê Mekkeyê ve dihatin Ew li Resûlullah aleyhisselam guhdarî nekin. Ew nobedarê ku li ser devê riya Şam û Yemen û Qudsê didanîn. Gelo mesela serkeftî bûn yanî ew insan ji Resûlullah aleyhisselam dûr bûn. Feqet ez di vê mesela Abdulê Kurê Mesûd de gowa îp vücuda serê ben weda me go di Bedrê de çi hate serê Ebû Cehil. Yanî we vê da fêhmkirin ku Ew înada wa û ew neyartiya wa eqîm maye. Yanî erê mesela ê weke Tufeyl qederekê xwe ji Resûla vedane. Feqet di yanî di dawiya meselê de em fehm dikin ku nihayetinde ew insan hatine ber çokê Resûla aleyhisselam û li ser çokê xwe rûniştine û eger layîqê hidayetê bin hidayet bûna gê ê weke Sureqa ku li pey Resûla aleyhisselam geriyane ê weke Yani gelek insanê ku ê weke Ebu Cehl nedixwestin her nêzîkî Resulullah bin Qur'ana Resulullah aleyhissalatu vesselam guhdarî bikin, em dinerin ku peyre guhdarî kirine û tesîr jî li wa kiriye. Belê. Belê, Xwedê ji we razî be. Seyda bi rastî jî te dî me got muşrûk gelek şikila neyartiya Îslam, pêxemberê Îslamê û gelê Misliman dikir. Ji hêlekê dijî neyartiya xelqê gohinkî Meyla wan bi bal Îslamê çêdibû dikirin ya jî bi şikilna ji bo wan bişemitînê wan dixapandin. Di vê heqîqetê Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz jî tîne ziman. Di sûretê Fusilet ayeta 26 de di mana ayetê di Xweda Eze we Celle dibê kafiran wiha gotin, Li vê Qur'anê guhdar nekin, di derbarê wê de tiştê ne li rê bikin. Li vê Quranê guhdar nekin, di derbarê wê de tiştê ne li rê bikin, hêvî heyî ku hûn serdest werin. Xwe bi xwe, ji xwe re, ji hevalê xwe re, ji însanê xwe re digotin. Ev jî dide rêdan Îslam eynî Îslam e, Quran eynî Quran e, şeklê mucadelê eynî yê. Dawetvan wek dema Pêxember aleyhî selatû weselam Bi şev û roj li nav xelqê xwe li her hêlê dinyayê digerin, vî dînî teblîx dikin, daweta însana bi bal vî dînî vê dikin. Çawa di tarîxê borî de muşrika ev neyartî dikirin, bi rastî jî ulemayê Îslamê dibin tarîx îbaretê ji tekerrurê ye. Îro jî vê neyartiyê dikin. Yanî îro jî ji bo hiş bi Quranê hişyar nebin, Çi hîle û pîlan û entrîqê fileh û yahûdiya û muşrika û ehlê kufrê heyî li ser serê miletê misliman tetbîq dikin. Ji bo ji hêla ahlaq de nexasim keç û xortê me bi paş ve bibin, bi şûn de bihêlin, nehêlin bi Quranê, bi Îslamê, bi heqîqetê Îslamê serwext bibin. Çi riyê şeytanî hene diceribînin. Yanî çaxa riyê îro diceribînin ev herba psîkolojîk û li gelek jî li gelek devera herba germ Mislimanan dikin. Êdî bi herba psîkolojîk nema karin Mislimana. Mesela wek li Filîstîn, wek li Çeçenîstan, wek li Afganîstan û ev ciyê berxwedan tê heyî bi herba Psîkolojîk nema zora Mislimana dibin, bi herba germ jî dî dixwazin gelê Misliman ji dînê wan vegerînin û li ciyê herba germ tune jî bi herba psîkolojîk dixwazin xortê me, keçê me, însanê me ji vî dînî dûr bixin. Nexasim ciyê ku xebat tê de hebe vêya pir li ser disekinin. Ji vê hêlê de jî ew Hîle û pîlanê gi muşrika di dema xwe de li ser Mislimana. Tedbîq kirine li ser civakê, li ser toplumê tedbîq kirine. Îro gimerewan dijmêrê ya jî tarîxê dixwînê yek bi yek derdikevin. Yanî ê îro seyda ji ê hingî ez dibê mestir. Xedartirin. Xedartirin. Yani eger Ebu Cehil û hevalê xwe di sê şeqam li Abdullah kurê Mesûd dabin ji bo ku dengê Muhammed aleyhisselam dengê wehyî necê insana. Îro medya îro ez ê bêjim. Yani medya îro medya insana heqîqeten bi rêya dixê riya xerab da. Yani mesela ez halo bêjim. Yani ji bo dengê Qur'anê newê. Mesela ev gelek radyo, gelek televizyon hene di programê wa de Qur'an nîne. Halbuki ew televizyon ya Müslüman e. Rojname jî warên ser. Rojname mesela qasta, kovar, dergî. 20 pele, tevê 20 pelavekî di pelek wê dî tu navê xwe da nabî. Halbuki, halbuki seyda. Nivîsekê di navê xwe da. Navê xwe da. Halbuki Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê. Çi qaîşê ku ne bi navê Xwedê bê, ne bismillah bê, ew îş naçe serî. Demek ki ew îş bêxêr e û bêbereket e yanî şer e. Yanî ew îşê ku bê navê Xwedê dikin ne ji xêrê ye. Halbikî di jiyana insanê Misliman de, mu'min de cihê şer nîne. Cihê xêrê heye. Yanî mu'min ji bo xêrê heye. Mu'min ne ji bo şer e. Û Quran jî mesaj ji bo vê hatiye yanî. Yanî îro ev medya mezin ez ê bêjim heqeten insana zehf ji Quranê dûr dikin. Û zanin jî got eger insan bibine tabi'ê Quranê li wan derewê wa, li wa fal û sêhrbaziyê wa, li wa îdia û fa û qumarê wa, qumarbaziya wa got dikin di va televizyona de wê ticareta necise got dikin, wê reqlam û ewka faîzê û xerabiyê got dikin û wan pîrek û û reqisokê ku direqisênin yanî ji bona ticareta xwe, ji bona menfaeta xwe, ji bona berîka xwe wan însanê saf û temîz zehîr dikin. Ji wehiya Xwedê, ji kitaba Xwedê, ji ji mesajê Resulê Xwedê aleyhî selat weselam dûr dikin. Eger ku ji destê wa hatibana Bê çilo Ebû Ebû Cehil bi guhê Abdullahê kurê Mesûd girt got çawa di sûretê Rehman dixwînê di xelqê pê dihesênê. Eger got ji va hatibana wî Quranê veşîrin ji binî jî wî rakin û wî bi guhê me girin heqîqeten yanî wî bi guhê me girin wî me di bin erdê de rizênin. Eger got ji va hatibana yanî tiştê got dikin tiştê got dikin tiştê got hê di dilê wa de hê mestir ji va tiştê got dikin. Rabbê alemê me şerê Ebu Cehlê zeman muhafaza bike inşallah. Seyda dîsa di vê demê de yanî di salên nubwetê çaremîn de bi rastî heyama Mekê hinkî dîrokvan di derheqê bûyer û hedîsê wê de rîwayetnî cuda tînin. Mesela hinek hevdîtinê bi Ebû Talib re dibên sala çara de, hinek dibên sala şeşa de, hinek dibê îşkence sala çara dest pê kirî. Feqet a muhîm ge ev bûyer pêk hatine. Belê, yani nihayetinde ev tişt bûne. Bûne di Mekê de. Yani di kucan salê de bê ew Dîsa mesela di vî warî de îşkence herî pir Pêxember aleyhî selatu weselam didî. Ji xwe ji vê hêlê de Pêxember aleyhî selam hedîsa xwe dibêje, Dibê sûn dixwim wî Rebbê gi nefsa min di destê qudreta wî de yê. Di nav însana de kesê herî pir bela û musîbet hatî serê wî, eziyet û îşkence ji bo dînê Xwedê buhartî, dibê ez im Pêxember aleyhî selam. Ji roja dinya ava bûyî heta roja qiyametê jî kesekî wek min ji bo vî dînî eziyet û îşkence û tehde nebuhartî yê. Seyda em ê êne dewra îşkencê lê ev Te dît te ku neyartiyê ku hin bi hin neyartî mezin dibû di Mekeyê de. Yanî yek ji van neyartiya ku mesela însanê xerîb ku dihatin dixwestin bibine perde ji neqeba wa xerîba û Resulullah aleyhi selam. Ya dî jî ez ne şaş bim seyda. Yanî di pey Muhammed aleyhi selatu weselam de henekê xwe pê dikirin. Mesela Yani işaretê bi çava. Bi desta. Bi desta, bi çava. Heta ayet wê derbarê de heye dibe. Yani Kirina wan ê îşareta yî bi çav û dava bere te mehzûn neke Xweda Azze we Celle dibêje, ayet jî di wê derbarê de heye. Di vî warî de di Mekkê de ê herî pir eziyet û tadil Pêxember aleyhî selam kirî Ebû Cehîlê, Ebû Lehebê, Uqbe bin Ebî Muît û Nadir bin Harîs. Yanî pêşîvantî wan kirî. Çar însan. Çar însan in. Ji xwe Ebû Leheb mirî li Mekê mirî dema piştî Herba Bedrê. Uqbe bin Ebî Muît û Nadir bin Harîs di Herba Bedrê de esîr tên girtin, bi rê de tên kuştin Pêxember aleyhî selam wan dikuje. Emrê eshabê xwe dike wan dikuje. Û Ebû Cehil ji xwe meydana herbê tê kuştin. Meydana herbê tê kuştin. Yani herba Bedrê nihayeta her çare tê. Dawînga Ebû Ebû Leheb esnet fetisê. Ji qehra fetisê. Belê. Dawînga wan tîne herba Bedrê. Mesela dibê rojekê Pêxember aleyhî selam te dît Mekkê de ewil tewhîd îlan kiriye. Sohbetê xwe yî borî cem ser sekinî. Me got ser sê esas hat sekinî. Tewhîd, rîsalet û axret. Pêxember aleyhî selam di heyama Mekkê de pir li ser vana sekinî. Ê tewhîd jî li hesabê muşrikan ne dihat. Yanî wehdaniyeta Xwedê. Wehdaniyet yekbûna Xweda. Îlankirina yekbûna Xweda. Ê dibê rojkê Ebû Cehîl çûyî ba wî, gotî ya Muhammed tu ji îro pê vê dev bavêjê îlahê me, em ê jî dev bavêjin Allahê te. Yanî tu çawa îlahê me dişermînê, dilomînê, em ê jî wî rengî dev bavêjin ew Rebbê ku tu dibê Allahê, em ê dev bavêjin. Ya ji xwe di vê derbarê dîs Xweda Ezze we Celle şîretê di şexsê Pêxember aleyhî selam di li me teva dike. Bismillahirrahmanirrahim dibê wela tesubbul-lezîne yed'ûne min dûnillahî feyesubbullaha edwen bixeyrî ilm. Dibê dev navêjin îlahê ewanê ji bil Xweda ji xwe re îlahnî digirtinê, paşê ew ê jî bi nezanî dev bavêjin îlahê we. Sûretê En'am ayeta 180 yî. Di şexsê Pêxember aleyhî selam de ev şîretekê li me jî dike. Dibê ji wê rojê û şûn de Pêxember aleyhî selam neqenciya pûta, nerastbûna wan tanî ziman feqet navê pûta namaz dikir dikir. Yani em Müslüman jî neqenciya qanûnê xeyrî İslamî, neqenciya tiştê xeyrî İslamî em karin bînin ziman feqet li gor exlaq û adabê Quran didime em navê wan nînin ziman. Belê. Ev exlaqek ji me re. Dawiya bernama me tê seyda. Belê. Temaşevanê ezîz siyera Nebî aleyhîsselatu wesselam em hatin dawiya bernama xwe yanî dema ji me re hatiye veqetandin ez dixwazim di dawiya bernamê de vê bêjim go exlaqê dawetvanê Îslamê gere li gor exlaqê Quranê bê. Exlaqê Resulullah aleyhîsselatu wesselam. Weke ku Seydayê Mela Mehmûd jî gotî yanî em dema ku em sîstem û îdeolojiyên batil Em seba wa bikin, ew îlahê ku ew îdeolojîn, yanî însan wa bi îlehtî, wa bi pûtîtî ji xwe re dikine pût, em zima yanî em dev navêjin wa. Em bêjin mesela îdeolojiya komunîzmê ev e, ev e, ev e, ev e, fêdê wê ev in, zerarê wê ev in. Kî fêde hîç nîne dema ku zerarê werê gotin. Feqet însanekî komunîst dema ku li cem me bê, em Yanî menfeet û zerarê em jê re biwezinênin ji bo xatirê ku Rebbê alemê hidayetê bike wesîla însan. Yanî me bike wesîla hidayeta însan e. Heta careke dî bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.